Li aliyekî din Yekîtiya Bijîşkên Diranan li Hesekê kongreya xwe ya sêyemîn li dar xist û meclisek nû ji bo rêveberiya yekîtiyê hilbijart. Kongre di bin dirûşmeya bijîşkekî pabendiyeke exlaqî û berpirsyariyeke civakî ye ji bo avakirina civakaka azad û demokratîk hat lidarxistin. Zêdetirî 60 bijîşkên diranan li Hesekê û derdora wê, rêxistinên civaka sivîl û partiyên siyasî li hola Mişwar ya li bajarê Hesekê beşdarî kongreyê bûn. Di kongreyê de axaftin ji aliyê Yekîtiya Bijîşkên Diranan, rêxistinên civaka sivîl û TEV-DEM ve hat kirin. Axêveran diyar kirin ku civakeke ku xwedî pergaleke tenduristiyê ya exlaqî û demokratîk nebe, nikare azadî û rûmeta xwe biparêze. Piştî axaftinan rêziknameya Yekîtiyê hat erêkirin û meclisa nû ji heft endaman hat hilbijartin. Em pîroz dikin kongra min ya Asîsiya li hemû textorê me û em bi hêvînin ev kongra me bi cî bibe û mijarê dektorê me gelekî gelekî hatinin û pir zêde hatinin û em bi hêvînin em tişkî xweş ji textora re bikin û em pirsgiriyê textora bi cî bikin û em bi hêvînin û nû nîzama me nê daxilî cikê em nêzîk derdixin ev nîzama hanê cikê em ê di sala ser de bişuxulin û em bi hêvînin çi textorê me hebe çi pirsgirê wan hebe pirsgirê îyadê wan hebe pirsgirê wan ê şexsî hebe em bi wan re alîkar bin û em alî wan bikin.